Ez hemû caran pêştir ez dest muzîkê dikim paşê kes sera xwe li nav xwe dikim. Li eynî tiştî jî kes bêjim muzîkjen me jî min hêla Afqa Senfonî berê dixistin piştî hingê em biraderek me jî ba berê û sêrê. Pir teban spasiya berî hemû kesê teban ew ferayna zanîn taybet teban xweşka lêra û heveşmêj îhtîmalen cîkî 10 heyva 8 heyva heye wê. Viya konsertê min meha 12 bikin sala para çûyî. Ew ji ber konsera Vienna ez rastî pir mecbûr bûm min gelek şerm jî kir min daxwaz kir ku paş derketin. Aleta zav ji te meha 2 û 3 û ew ke meha 5 her em memnûnî ku cih hatiye. Taban careka dî tiştî min gotî min ez ne adetim ne tu konsertekî bêjim ez dînim û ez neçim yani illa kes tiştekî li min bikin. Rastî jî vê konsertê jî kes dîsa ne ku sanayî çêbû. Ez biraderê yê piyanoyê Yusuf Emîn gel min rêdixistin. Ev eştî teqrîben 8 roja keştin me jî nasî. Ew jî ka ew gel min rêdixistin xwedê biçikek jî dest. Lewanê jî kî nehatin me konsertê gel min rêdixistin. Taban me programa xwe hazir kir ku ji par were. Bes ew jî tiştekî min dest nebû. Taban ew jî min ke hêva 5 e dora imtihanê twîne û pir pir min cî bû me qayî du cara me yek û du nedîtiye wextekî pir pir kurt. Bes min gelek bêjîk maşallah yê jî kes hêvîdar im ku em programa xwe her canî çêbîn. Pir spas careke din bo we. Pêş pêşe taban muzîka mera nêzîkî muzîka Kurdî tê her ku xwe min endam ke parça vê şivan e. Parça êkê ye ya ku min çêkirî û televizyona Baxda û li hemû Baxda jî Iraqê ji hemû hat naskirin. Ez hatime naskirin vê parça nika we ez bo lêxim. Rastî min kêm lêxistiye. İhtimalen dek ji kes têdî herin guhdarî kir bikin. Ez li konserta min live gelek kêm lêxistiye. Gelek jî eger şmêje gulê bidin jî parçeyekê ji nav parça da taban dengê bilbila jî têda ye. İhtimalê gelek dibêjin hemû dengê bilbila xwe re hatiye parçeyeke hevgeka biçîk e çîrokeka biçîk e ku şivanê gel lêvîvanê lê ku ber de bin ser çiyayê vêca wextî gazî ketin şivan gazî wê ketine dengê têlê ya şû destê bûye piştî hingî gulê ditin ji dî ve dengê têla eynî awazê têlê zirav tê tenê lêxistin. Ew ji dîsa bêrîvan bangî wî diketin taban çiyayek me û ew dî û ew dî me taban hindik mazin in ku ne ku sasanahî mujdekê tat bes nazan kîrin e. Vêca navekî wextî yek û du gerîn çine nav darûbara da taban vê jî esas dengê çîçka ji ber hindî tê. Piştî hingê jî her dîsa parçe serî ditin dîmakê têne. Vêca hîn şên çav xwe naqînî jî ev ê hemî çîrokê nane ber çavê xwe çê dibişên çê dineşên jî muhim parçe musîqê diguhere.